باشترین ماستر دەڤەرە ئاکرێن بێژین ماسە کیش دەڤەرێ خودê zûrîne moste herkê û ev mostakî çi mostoniye most sof mara mostekê roqiye me çend molê ten şîrî bûme xezin dikin barozê helgirin û sof mar em nûketîne der şîrê cem bidî û sof mar çê dikin. Bînerên paytext dem baş nûkesleyek ji cihên firûtina spiyatiyê ne gencek bi navê Sevîn ku xudaneyevê cihê spiyatiyê ye Prekin reklamê an ku torên civakî belav ket çakûçan qazankên spiyatî û taybetî jî masî detin. Kak Sevîn tu bû çî çakûçî li qazanên masê de me Destpêkê xêrotnûka kanalê Poytext tu zonî spiyatiyan û taybetî mazvê dîmahiyê ve hind xelek gözne dike bişte mostê boş nemaye û mostê bi dilêmeniye wekî cor nemaye. Bi hinê me fer dît ku em nîşo xelkî bidin ku mostê dirist çawa ye. Mostê sofmarî yên menteqê Terkiye menteqê Sûrçiya Ji pênavê vê wextê şîrêkê me bes me çend molê ten şîrî bûme xezin dikin barozê helgirin û sof mar em nûketîne der şîrê cem bidî û sof mar çê dikin. û ev mostakî çi mostoniye most sof mara mostekê roqiye herçende gelek cûrên mostê mê heyn yê memeloşiye heye îkî vê mostê erzon bes ev mosteyê xumone ye molo çê dikin şîrê marî yê cem bidî çikî vê wexta şîrê rojoneyê keme nema bes yê cem diye ev e mostekê sof marê molo ye çikî xelkî dixwazî hemî se mostê molo yê memelo nê bi dilê wan e bi hendê em fer bînin ku nîşo xelkî bidin ku mostê sof mar dê çawa bîtin û şikilîyê çawa di bi dilê wan bîtin doşên bi xwe mostekî destxwe bîn ew ê dilê wan dixwazîtin. Kak Sevîn baştırîn master devera akriyen bêjin masa kîj devere Xwedê zûrîne mostê herkê ye şîrê wan ê roqiye û meşhûrîşin طبعا yani hem mostî hem jojî jojî wîş mê heye berdeste bes wek mostê wan ê roqiye û von wextona me gotê nomîtin bes wan çikî most şîrê helgirtiye heye helbiborê heldigirin weka sof marê heye cemîdê doya hozir e û metînin sof mar rostî mostê herkîyo dereceyek têtin. Kîj corê masîş hemiya em bêjin baştir û girantir e Xwedê hebxwe mostê sof mar ev em elonê bikin ew dereceyek e hebxwe mostê heye erzontir 3000 nîvo têkel bes wek ev sê nîvo sof mar dereceyek û طبعا devera okrê ya meşhûra mostî û taybetî yani em mehelê xwe hewl deyn سعره ku erzom deyne xelkî ne ku ev moste heger hebî cihekê dî çor û nîvo kêmtir nûye te firûtin bes em fer bînin xizmeta xelkê xwe bikeyn sof marî bû bîn û bi sê nîvo bideynê Ez wek bikirek ez çawa cewazê dina vera mastê baş û yê xirab da bizanim hebxû tişteke boriye bi zûrî çikî nûke emelê zûr bûn modê zûr bûn xelek şikêt bînin çikî mostê me nûke evê çira dibişte ne evê çira min nevêtin nel hindiye mostekekê sof bît şîrê wê sof bîtin sof mar bîtin tu heke xwe ev hêvînê bi kortîn yê çir bît mostekê çir bîtin bes her sof mara bes çî bît mostê hey yê çira besî memelê ye yê tozê digeldo tom toz lê têtin ev tu tomkê wê yê çira bes tomo marî lê têtin tomo tozê lê nûye çikî mol çê dikin neyê memelo